Dikenî hevî eşê min dimirin. Birînê min dikewin gul dibişkivin. Dema tu dikenî hemî eşê min dimirin. Birînê min dikewin gul dibişkivin. Li ber bayê keziyên te bilbilal û hêj dibe. Hemî demsal buharên dema tu dikenî yarê dema tu dikenî canê dema tu dikenî haho dema tu dikenî. Li ber bayê keziyên te bilbilal û hêj dibe. Hemî demsal buharên dema tu dikenî yarê dema tu dikenî canê dema tu dikenî haho dema tu dikenî. Hem hakim û hem luqmane sîne dermane. Avrete fermandarên dilê muhcirane. Hem hakim û hem luqmane sîne dermane. Avrete fermandarên dilê muhcirane. Ki dipirsel fermana, ki dipirsel hicrana. Hemî demsal buharên dema tu dikenî yarê dema tu dikenî canê dema tu dikenî haho dema tu dikenî. Ki dipirsel fermana, ki dipirsel hicrana. Hemî demsal buharên dema tu dikenî yarê dema tu dikenî canê dema tu dikenî haho dema tu dikenî. Li nav bexşê dilê min gul û beybûne. Dewsa meş û piyên te sorgul vebûne. Li nav bexşê dilê min gul û beybûne. Dewsa meş û piyên te sorgul vebûne. Sing û bersêvên xelatê sor û zer xal xal bûne. Hemî demsal buharên dema tu dikenî yarê dema tu dikenî canê dema tu dikenî haho dema tu dikenî. Sing û bersêvê xelatê sor û zer xal xal bûne. Hemî demsal buharên dema tu dikenî yarê dema tu dikenî canê dema tu dikenî haho dema tu dikenî. Dema tu dikenî. Selmanê Delal tu bi xêr hatin. Gelê guhdarvan û temaşevanên hêja careke din bi bernama Xemla Hunerê êvara we bi xêr û geş be, hêvîdar im û baş bin û rehet bin. Ji xwe îro mêvanên me wek we dengî wî bihîst, mêvanin qedirbilind in ji bajarê Dirbêsiya Berxwedêr, ji bajarê Kîka, endamên sereke, endamên Koma Zîlan, Mamoste Selman Îbrahîm û Rêheval Nûrê. Em bi xêrhatina we dikin bi bernama Xemla Hunerê. Spas. Em spas dikin em jî kêfxweş in em li ba we ne. Gelekî spas Selman. Kêfxweş im dema ku ekîbek muzîkê were ciwan, xort nî ciwan dibînim yê ku li paş kamîro hevalê ser rêcê ser deng. Hemû hevala spas dikim, hemê hevalên ku karmendên Radya Orkêş silav dikim û miletê Amûdê silav dikim. Gelekî spas Selman. Ji xwe keda we jî kedekî pîroz e û ku em dibêjin Koma Zîlan komakî berxwedêr e, navdar e, keda wê di vê şoreşê û beriya şoreşê jî heye. Wek Selman Îbrahîm na em naxwazin wilo xwe bidin naskirin. Selman Îbrahîm her kes Selman nas dike. Hem endamekî sereke di desteya çandê de yî li rêveberiya bajarê Dirbêsiyê, navenda Dirbêsiyê. Lê em an bên li ser mamoste Nûrî. Ew hebikî kurt û cewher dixwe bide naskirin, kîja salê te dest bi kar xebatê hunerê kirî, wek endamê Koma Zîlan tu kîja salê tevlî bûyî? Navê min Nûra Elî ji bajarê Dirbêsiyê me. Silavê me ji bo hevalê min î radyo û hemû guhdara û ji bo mamoste Danîş Botancî. Gelekî spas. Spas xweş. Ez ji xwe endama Koma Şehîd Zîlan im. Ez dibêjim min 13 sal xelas kirî derbasî sala 14 bûm min di komê de. Ji xwe kar û xebatê min di hundirê komê jî de heye û hem jî mamoste ji bo zarokê komê navendê. Di navendê. Her bijî ye Eva Nûrê. Spas ji bo te jî. Selman em bên li ser we mijara wek te dît yanî Koma Zîlan em zanin yanî kedek wênî pîroz beriya şoreşê û di hemberê şoreşê jî heye. Kar xebatê we di vê salê de. Te dît mijarên gelek tiştên pîroz, mijarên Newrozê, mijarên nozdeh Tîrmehê, mijarên pazdeh Tebaxê, mijarên çalakiya yan jî mijarên festîvala Orkêş, Goldarket. Ez bawer im di milê awaz de jî we duyemîn xelata duyemîn di hundirê yanî hûn karin di vê salê de karxebatê koma Zîlan bikin. Belê wala rastî giran e ev barekî giran e di vê şoreşê de û her dem bi lez kar kirin û bi rev kar kirin. Belê. Û her dem saetên zêde û westandina zêde û gerek Di di vê şoreşê de xwedî erkekî dîrokî gerek di lê xwedî derkeve. Belê. Gelek saziyê vî welatî hene, artêşa vî welatî, leşkerê vî welatî her dem bê tu bixebite ji çalakiyên ne yê hunerî tenê re. Her dem tu were bi rev kar dike û bi lez kar dike û rojê xwe hemî hemî em dixin xizmeta Vê şoreşê rastî barekî giran e. Di nav de jî ji me tê xwestin afirandin. Belê. Afirandina hunerê, afirandina awaz û gotin û her wiha ew erkekî me yê ew jî gerek em li wê jî xwedî derkevin. Lê ew zehmetiyê ku em dibînin di bin vî şerê hanê, di bin ambargo de û êrîşên li ser me çêdibin li vî welatî em Koma Zîlan jî di nav de Meselên hemû saziyên ku çalakiyê xwe çêdikin em mecbûr in tevlî wan bibin û alîkariyê bikin di hêla programê hunerî de. Lê mijarên sereke wek te anî ziman rojên pîroz yê vî welatî hene. Newroz e, pazdeh Tebaxê ye, 27 Mijdarê ye, nozdeh Tîrmehê ye. Vê salê mihrecana Orkêş bû, mihrecanên zaroka yên yên hunerî çêdibin, mihrecanê govendê çêdibin. Heme mihrecanê ku çêdibin bêtir em di hundirê navendê lê bi xweyî derdikevin. Lê wek Koma Zîlan ev ev yên ku sereke me ku nozdeh Tîrmehê û pazdeh Tebaxê û 27 Mijdarê û Newroz û mihrecana orkêş bi taybet du meha sê meha em jêr xebitîn. Ji bo sê strana bû. Yanî yek bê sê meha Însan ser bixebite yanî gerek mesela stran werê ne hesan e. Guhdar û temaşevan li me temaşe bikin bê wele çûn mihrecanê ji bo sê stran sê meha ser şixulîn. Lê şixulandina ser stranekê pir zehmet e. Pir zehmet û şixul. Mesela parkirina muzîkê mesela çêkirina awazê çêkirina gotina yê prova ku bi hevdû re tensîq kirin parkirin di komê de Dengê me hemiya ne wek hev e. Hinek deng hene soprano in, hinek deng hene alto in, hinek deng hene tînor in, hinek bas in. Û xamê deng jî, têlê deng jî ne wek hevdû ne. Komek em deh duwazdeh heb bi hevdû re derkevin mihrecanekê gerek meselan parkirinekî di meqam de gerek meselan em nas bikin meqam çi ye, şiklê stranê çi ye, heta şikil cîderkên ji devê me derdikevin çi ne. Eda çi çawa ye. Li ser wana gişî em şixulîn sê meha me strana xwe ya ser YPJ'ê bû. Belê. Gotin û awaz ê min bûn. Belê. Di mehrecanê duyem me stend gotin ferqî nîv, nîv elemet bû. Di ortama û ê yekem de nîv elemet bû. Rastî jî werê bi şêwazekî nêh bû. Hingî hinkî rengê rengê islûbê zazakî tê hebû. Şêwazê zazakî tê hebû. Ritma wê de û islûb. Rengê elemetên xerbî tê de bû. Xerbî jî tê hebû. Meqam nehewend bû. Gotinê wê jî me baş hûnandin. Sê mewal tê de bûn. Sê mewalê ku her yek bi rengekî gerek bê gotin. Mesela hinek jê xerbî bûn, hinek jê folklorîk bûn awaz, hinek jî girêdayî bi hewreman û hêla serheda di werê wek dihat neqişandin. Em ser wê baş xebitîn. Ew bû di mehrecanê de ew encamê me duyemîn bû. Hevalkî me jî li ser enstrumana ûdê yekemîn send. Yekemîn send belê. Komê sê stranê xwe gotin. Spasname jî hat danîn em baş xebitîn. Ji bo Newrozê jî em dîsal em li sê ciya çar ciya derketin. Hin hevalê me çûn Şamê. Belê. Em li Dirbêsiyê jî derketin û em li Amûdê jî derketin. Nozdeh Tîrmehê jî hevalê me li Qamişlo derketin û Pazê Tebaxê li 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 Dirbêsiyê derket û hin ji me jî çûn televîzyonê, muşareka me televîzyonê jî de hebû. Karê komê bi giştî ev bû. Gelekî spas. Mamoste Nûra em vegerin te dî bername hunerî stran ha ana wek gel jî dixwazin li stranekê guhdar bikin. Belê Te çi hazir kirî? Ji xwe em dixwazin destpêkê stranek filiklor bêjin. Ew jî herêma aliyê Milekî kan ez dibêjim. Kerem kin. Heval Nûra em ez û Danî jî bi te re bêjin. Belê kerem kin çima na. Ez kêfxweş im ku hunermendê ew ku bi min re bêjin. Min hêlan kir dînê dînê dîna min Kirasîl bejna dem bazar kir dînê dînê dîna min. Kirasîl bejna te giran e dînê dînê dîna min qelem xwîna Xweş mêran e dînê dînê dîna min Kirasîl bejna te giran e dînê dînê dîna min Qelem xwîna xweş mêran e dînê dînê dîna min. Kirasîl bejnê qedîfe ye dînê dînê dîna. Spas û hestê te sax be. Spas. Ev stran pir bi dengê te dikeve maşallah ha. Spas sabe. Em hebkî werin dîsa ser rewşa koma Zîlan em ê pirsekê ji te bikin mamoste Nûra. Belê Wek kerem. xweser, wek hevalên jin di hundirê komê de hûn çawa xwe birêxistin dikin, hûn çawa tên gel hev di kar xebatê we, em bêjin nêzîkatiyê we wek hevaltî, xort û jin ji hev dûr e. Hûn alîkar in, ew alîkar in bi we re di milê awaz, stran. Te dît heval Selman anî ser ziman. Belê. Ser karxebatê komê û şêwaza cudakirina hunerê û parvekirina muzîkê bi hev re. Belê. Hûn wek xebatê jin, hûn di hundirê komê de çawa dibînin? Ji xwe hevalê me jin em sê heb in. Belê. Destpêk em di du bûn. Ana ana jî em sê heb in. Ji xwe hevalê me em giştî li hevdu kom dibin. Ji xwe rêveberê koma Zîlan hene. Em banî hevdu dikin. Ji milê alîkariyê de em bêjin em jin strana çê dikin? Na. Hevalê xort em spasiya hevalê xwe jî dikin. Ew pir bi me re alîkar in. Taybet ez bêjim taybet ez yanî ev bû 13 14 salê min ji hevala rewşek me heye. Her kes rewşa min jî zane. Belê. Ji xwe hevala hiştin ku ez dinyayê bigerim jî û ez alemê jî nas bikim. Alemê wek we muhterem û. Gelekî spas. Yanî manewî di hêla manewî de ye moral belê. Û wek alîkariya hunerî jî heval em giştik mesela banî hev dikin û em alîkariyê hev dikin. Ema bi rastî taybet taybet bêtir giranî hevalê me nî xort in ji ber ku awaz çêdikin, diçin gotina tînin. Yanî bi vî rengî em bi hevdûr koma zîlan kar dikin. Heqiyê dimeşîn yan neheqiyê dimeşînin? Rastî ha. Na ê min ji xwe ez ne yanî tiştekî wa wa cem tune. Wellahî koma me em bêjin hevalê me neheqî na tiştekî wilo di koma me çênabe. Ji xwe ji koma me re dibêjin dibê hûn malbatî bi hevdûr kar dikin. Her bijî. Spas dikim mamoste Nûra. Ka milet Selman daxwaza stranekê dike. We çi hazir kirî? Yani berê her tiştî bername bi dilê we yî temamê ya. Gelekî gelekî xweş e. Baş derbas bi. Mamoste Nûra? Em kêfxweş in. Bira kêmanî tune yani. Na inşallah mam kêmanî ji aliyê me tune ji aliyê me tune. Gelekî spas. Selman em stranekê kê tu Qasimo dibêje tu Em Qasimo piştre kêfa te ye. Tamam. Belê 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 belê. Dilê dayka te hewara vê gaziyê Dêranê Lawo dilê dayka te hewara vê gaziyê Jêr demala jêr go belayê Xêre hay qenebînê Dilinke Lava meydanê berî bedena Qasimê lawê Meyro serekê siyarat navanî çêrvanan de. Bê Qasimo menal berxê wino menal çavê reş beleke neke kendal şevek şevê payza ez ê li ber serê birîndarê mala bavê dêranim lawo bûme ciyê berg û bermayê. welatî çiqa zû tê Dêranê lawo buhara vî welatî çiqa zû tê Bê heqî kose ye Evdî ko sax e Dêranê lawo li me girtine ser konê feqîriyê. Bê Qasim û Menal Berxê min û Menal Çavê reş beleke neke kendal Şevek şevê payza Ez ê li ber serê birîndarê mala bavê dêran im Lawo bûme ciyê berg û bermayê. Dilê min yarê Ermenistanê Ji Elatyazê heta Afganê Rewşa xwe dît ax gola sêva Buhar payiz tîne paşî zivistan Digerim nagerim we ji te têr nabim Axa te tev zêre jîm buhayistan Digerim nagerim we ji te têr nabim Axa te tev zêre jîm buhayistan. Bedewiya tenayî vî ziman û zaran Her goşekî li erdê te mînanî zêran Kurd Ermenî li te bêjin mîna biran Ti car li wan nakeve lingê neyaran Digerim nagerim We ji te têr nabim Axa te tevzêre Şîm bû hayistan Digerim nagerim We ji te têr nabim Axa te tevzêre Şîm bû hayistan Digerim nagerim We ji te têr nabim Axa te tevzêre Şîm bû hayistan. Her hebe, te her hebe, te her hebe, deng û hestê te sax bû Selman. Gava ku tu derdikeve ser sahneyê strana tu dibêjî pir hevalên me wek gel ji me dibê çi bi Selman tê? Ew li wê derê hestê te çawa derbas bû Selman? Rastî ne tenê milet jî. Erê. Hinkî min xwe kontrol kiriye. Ji xwe ana li vir. Gelek kesayê ji min re dibe dîn ha. Ê min gelek wilo ji min re dibêjin. Na ew hestê wî ye. Te dî carna jê wek dibêje ketina hunermenda heye. Belê. Mesela ez dikem stûdyo ez ne baş dibim. Dişmiş li dora min in ez nizanim sirê. Erê. Mesela ez dikem wek bêjim cîkî derim televîzyonê ez ne baş dibim. Belê. Te dî ez werî han li televizyonê el çolê bûm were vekirî bû. Ez hinkî were ser kursiyê rûştîm ji muhakî dîno mîno kir mir derket. Ez şaş nebûm. Rast. Ema ciyê were teng de ez şaş dibim. Îja mijar carkê bûyerek mir çêbû. Belê. Hingî kî radibû rûdinê dibê ev dîn e. Ez li Newroza Kepezim beriya şeş heft sala. Belê. Min jî zarokên biçûk in yanî neh zewicî me. Xwedê we ji ser bihêle. Sax be min jî hevjîna xwe bi xwe re bir û hevjîna min jî nêzîkî min e yanî hunermendek û ev jî hevjînê min e pê serbilind e. Hevjîna min bi min serbilind e li min dinere. Hîn min nestrayê. Dema ku min stra û ez germ bûm Werê min çavê xwe girt min nema zanî ez çi nema kontrol dibim. Kamîrevan jî nema min digire û kom jî nema min digire. Ez çûm û yalî û çûm û hatim. Mesreh jî dika mesrehê 14 15 mitro bû. Ez derim viyalî û stêm viyalî. Hevjîna min dî min xwe wenda kiriye ez disirêm. Wek yekî serxweş bikeve. Yeqîn li wê çaxê pişta xwe didime. Ji fediya. Ji fediya şerm dike. Naxwaze dipir dibê min dixwe yanî were wê ji mir got piştre ez peya bûm got min ez ditirsiyam hinek ji mir bêjin ev ya çî te yî. Ev çî te yî. Got min ji ber te fedî dikir. Ez naxwazim kes bê ev ya hevjînê te yî. Erê belê. Yanî herî nêzîkî me hevjîna min û zarokê min. Na bi rastî jî ew hestê hunermend yanî her hunermendek staylik wî cuda ez jî car carna meselan çavê xwe digirim ez diricifim yanî ew hestê hunermenda bi tên yanî. Mamoste Nûra em vegerin stranekê li cem te. Belê ser çawa. Te hazir e, te çi hazir kirî? Jixwe me stranek li ser Rêber Apo me hazir kirî. Em dixwazin wê jî diyarî we û diyarî hemû Belê, azadî ji bo Rêber Apo. Kerem kin. Ramanek li cîhane me bi te aniye îmane dizanî yarekî mezin e Mêhdî dawiya zeman e. Ramanek li cîhane me bi te aniye îmane dizanî yarekî mezin e Mêhdî dawiya zeman e. Ocalan xwediyê rastiyê têkoşîn ji bo azadiyê. Ocalan xwediyê rastiyê têkoşîn ji bo azadiyê. Ger te tine bikê li jînê tu qet nakî koletiyê. Ger te tine bikê li jînê tu qet nakî koletiyê. Ne Îsayit ne Mûsayit ne Brahîm û ne Nûhay bi rastiye do Celan e pêxemberê me Kurdayê. Ne Îsayit ne Mûsayê ne Brahîm û ne Nûhay bi rastiye do Celan e pêxemberê me Kurdayê. Ocalan xwediyê rastiyê têkoşîn ji bo azadiyê. Ocalan xwediyê rastiyê têkoşîn ji bo azadiyê. Ger te tine bikê li jînê tu qet nakî koletiyê. Ger te tine bikê li jînê tu qet nakî koletiyê. Deng û hestê te sax be, deng û hestê te sax be, deng û hestê te sax be. Mamoste Nûra ev helbest û stran ez cara yekem ez guhdar dikim. Belê bes. Helbesta kê awaz? Ê koma Zîlan in. Koma Zîlan. Ama kevn in. Kevn e? Kija salê? Ew destpêka hema ez ketim komê û neketê me hevalê Şêxmûs çêkiribû. Ji xwe a koma Zîlan e. Komê bi giştî jî gotibû. Stranê komê giştên bîra min ji xwe laptop şexal e. Belê. Silav û rêzê me ji war re. Awaz ê Nûrî ji bawer. Awaz ê Nûrî ye ama gotin ê mamoste hevalê Şêxmûs. Şêxmûs. Silavê me ji war re. Erê wala. Selman em ê vegerin cem te em ê behsa mijara çandê bikin. Hem wek hereketa tev çand yan jî wek desteya çandê yan jî wek saziyên ku di vî welatî de hatin avakirin em bêjin saziya yekîtiya Hunermenda û hetanî di aliyê edebiyatê got di vî welatî di aliyê wêje de, di aliyê helbesta de, di aliyê û her wiha gelek mijarên çandê di vî welatî tu çawa dibîn ana? Yanî rastî di vê şoreşê de staylekî rojava ya şoreşgerî Belê. Tu bêj nebêj çêbû. Meselen bi pêşengiya Tevgera Çandê û endamên hunermendên wê. Yek ji wan kesa tî jî di nav de bû. Belê. Bi dehan hevalê me ê ku staylekî nû ji bo vê şoreşê afirandibûn. Do min hinek tişt were dîtin. Hinek vîdyoyê me vegeriyam, ew programê me yê televîzyonê vegeriyam. Yanî yê Efrînê distran, Danîş Botan distra, Sumeya distra, Miselman distra, Sîpan distra. Heme ji hêla şiklê stranê di wek hev in. Şiklê stranê, qirrik, xama qirrikê, deng, çêkirina hûnandina gotina, ritmên wan nêzîkî hevdû ne, cîderkên ku ji dev derdikevin. Werê balam kişan wek dibêje yanî evana li dibistanekê xwendine na. Yanî tişkî werê ji min re ecêb hat. Dema ku dibistanekî hunerî tune bi li Rojavayê Kurdistanê tu dibistan tune yanî awakî akademîk me muzîk xwendibe tune yê. Lê tişkî werê ji min re ecêb hat hemê bi dehan hunermend û bi sedan jî hunermendê çandê. Belê. Stayla wan nêzîkî hevdû ye. Te dî hunermend bi stayla xwe tên naskirin. Lê stala stayla hunermendên tevgera çandê ez çiqasî gurê gudarî dikim nêzîkî hevdû ye. Ev ya hanê ciyê seknê ye ku tu li ser bisekin û binirxîne û rexnegêrên hunerî ji xwe rexnegêrên hunerî heta niha li Rojavayê Kurdistanê tune ne û li Kurdistanê bi giştî jî kêm in, pir kêm in. Ew rexnegêrên hunerî hebana ya wê were wê biba ciyê lêkolînê, lêkolînên hunerî di di hêla fikir de, di hêla çêkirina stranê de, hûnandina wê de, ritmên wê de, şêwazê wê de tişkî ji min re were ecêb hat. Yani civaka Kurdistanê di ser erdnîgariyekê li Rojavayê Kurdistan ji xwe girêdayî Bakurê Kurdistanê û girêdayî Rojhilatê Kurdistanê bêtirî xwe Rojhilat û û Bakurê Kurdistanê. Hinekî stayla Başûr û a vir cuda yî. Lê her sê herêm jî di bala xwe de her sê herêm jî wek ciyosiyasî meselê çandî û meselê nerî jî nêzîkî hevdû ne. Tiştê ecêb ji min tê hat ev stayla Rojava ku çêbû ji bo şoreşê bi sedan stran çêbûne. Belkî gihayê hejmarê zêdeyî hezarê jî çûye. Cihê xwe girt yan negirt? Cihê xwe Ket xizmeta şoreşê yan jî? Dikar bêj tu muqarene bike yanî tu bîn beramberî hevdû tu tê qapana mêzînekê di serdema Mihemed Şêxo de û Aramê Tîkran û û her wiha Elî Baqî Xudo nizanim her wiha hunermendên Rojavayê Kurdistanê Ciwan Hacoyê di wê demê de enternet tune bû, di wê demê de televîzyon ê qenalên ezmanî tune bû. Her kes bi hacet bû, muzîk kêm bû, gudarî dikirin. Em muzîka ana ku çêdibe gelek jê belkî hinek hene rexne dikin dibêjin mesela ne wek wê muzîkê xweş e. Na ez şaş dibînim. Xurttir jî çêdibe. Belê. Xurttir ji muzîka berê pêşketîtir çêdibe. Ji hêla ruhê şorişgerî jî di û ruhê welat lê xwedî derketina welatê xwe û parastina welatê xwe jî di hêla felsefîk jî di. Heta di hêla muesîratê deng de şiklê stranê jî mesela vê taliyê Birêz Mehmûd Berazî ji tê were hinek stran çêdike. Hunergeha welatin stran çêdike û her wiha gelek stûdiyê me jî wek Zinar û Ciwan û û Tariq Mîrzayî û gelek kesê ku ku di riya hunerê de xebatê dikir sefqan bû, stûdiyayî hebû. Em vana gişta silav û silav û rêzê xwe ji wan re dişînin. Tu bala xwe bide xortê nûhatî Li Rojavayê Kurdistanê tev cografya wê biçûk e, civaka wê biçûk e. Meselê tedî erdnîgarî û meselê demografî û civaknasî di li vir li vir pir kêm e. Wek Kurd, wek hejmara Kurda di cîhanê de cihê herî kêm Kurd li ser erdê li vir li Rojavayê Kurdistanê. Lê herî cihê mozîk jê derdikeve û stran derdikeve ev der e. Di 15 20 salê talî de berhemê ku hejmarê berhemê ku çêdibin bêtirî xwe li vir çêdibin. Tev hejmarê hunermenda li vir kêm e, hejmarê milet li vir kêm e, coğrafî pir pir hindik e. Mesela Bakurê Kurdistanê wek erdnîgarî deh cara 15 cara li vir e. Başûrê Kurdistanê heşt car û deh car li vir e. Rojhilatê Kurdistanê were û hejmarê milet jî li wir pir e û akademî Li wê dera derfetên hunerî ji wan bêtir in, dîroka dîroka hunerê ji vê dera bêtir e. Lê tiştê ku çêbûye tam te dî tu bê heta tarî tu jê razî yî na. Lê ez karim bêjim serê 70% xort û keçê vî welatî ji bo vê şoreşê, ji bo welatparêziya xwe, ji bo pêşeroja vî welatî çandê baş stran çêkirin. Erê têrê nake. Te dî dibêjin şoreşa Frensî jî ez nema seh dikim 3000 stran ya 3000 ya 3000 ya 5 di hundirê salekê di hundirê salekê ji bo şoreşa xwe çêkirin stran çêkirin belê ê me ê me jî zêdeyî 1500 stranekî heye lê her erdnîgariya Fransa binir û miletê Fransa û dîroka Fransa û û Fransa împeratoriyakî herî mezin li cîhanê bû li li başûrî Amerîka bi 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 dehan dewlet bin dagirkeriya wê de bûn, bi dehan dewlet dagirkeriya wê li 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 Efrîqyayê, bi dehan dewlet li Asya, li Rojhilata Navîn di bin dagirkeriya wê de bûn. Hemû zêr û. û berhemên di cîhanê diçû diçû Parîsê û şoreşa wan dema erê dema dema şoreşa Fransî çêdibe dibêjin 4-5000 stran çêkirî lê ê vê dera hejmar muqarane bike bi Fransa û muqarane bi cîhanê re hunermendê me gelek stran çêkirine stranî baş gavnî pir baş avêtine rastî jî ciyê spasiyê û ciyê rêzê. Belê. Gelekî spas Selman. Ji xwe ez bawer im hêzil ribek saetê me ma. Di stranê we mane. Em ê derfetê strana yekem bidin Nûra û a duyemîn tê dawî bike Selman. Dibe. Mamoste Nûra gotina te ji bo banga te ji bo gel tu dixwazi çi bêji? Bo gelê Kurdistanê her çar parçeyê Kurdistanê bangaziya me ji bo wan ku xwedî li hunera xwe derkevin, hunera xwe biparêzin. Ji ber ku bi rastî em çiqasî çanda xwe diparêzin jî lê ema em dibînin hindik hindik yanî ji ber hinek tişt hene çanda me hêdî hêdî ber qirkirinê jî dare. Em hêvîdar in ku gelê me li çanda xwe xwedî derkeve. Em spas dikin ji bo we jî û silav û rêz ji bo hemû xebatkarên radyo û ji bo we jî. Spas ji bo te jî Selman. Belê. Banga te, gotina te nî dawî ji bo gel? Banga me ji bo gel hinekî gelê me êşa ambargo, feqîrtî û birçîbûn û bilindbûna dolar ez wek hunermendekî min belkî ne mafê min lê ez ez jî Em jî xelkek ji xelkê vî welatî xelkê xelkê vî welatî em jî dilêş in û hunermend in em berî her kesî dêşin ji bo miletê xwe. Tenê di tiştê ku destê me de heye em sebir bikin. Şoreşek û birçîbûn jî wê hebe, wê wê bedêlên xwînê jî hebin, tê xwînê jî birjîne, qurbanî jî wê hebin. Banga me ji bo gelê me sebir e di şoreşê de û ya herî girîng gelê Rojavayê Kurdistanê tu guh partiya bera nedin. Tu partî bera guh wan nedin, bera gelê Kurdistanê yê Rojava yekîtiya xwe çê bike. Bê gel hevdû partiya mecbûr e ku bên gel hevdû siyasî û vî welatî û vê hikûmetê bi rê ve bibin û bidin bidin pênasekirin kîjan partiya şaş be em ê jê heme bi hevdû rojê bên tu şaş e ne heqê te ye tu di welatê me di bazarê siyasî bike wer ser maseya yekîtiyê tu mecbûr wer ser maseya yekîtiyê wextê ku em hunermend û civat em lê bibin yek û em bibin yek Em ê hemû partiya bînin ser maseyekê û welatê xwe ava bikin. Banga em ji bo gelê me partiya mecbûr bikin bînin ser maseya yekîtiyê. Belê, em te spas dikin rê heval Selman. Dîsa em xêrhatina we dikin. Em bi rastî jî gelekî kêfxweş bûn. Wek endamê Koma Zîlan bûn mêvanê mêvanê xemla hunerê careke din rêz û hurmet ji bo we. Em ê berê xwe îca bidin gel xatir bixwazin lê berê em xatir bixwazin spasî ji bo ekîpa Xemla Hunerê Bihemed Bihemed Ferîd, spasî ji bo montaj Lorens, spasî ji bo kontrol Hêzil. Dîsa ana me bi stranê dest pê kir û em ê bi strana bi dawî bikin. Di rêzê de mamoste Nûra, di rêzê strana te di rêzê de yî û dawî heval Selman hûn û koma Xemla Hunerê li gel hev in. Îdî ê me şeva we bimîne di xêr û xweşiyê de. Belê. Navêya Ramilê lê navmele kelê lê bejin vê Ramilê lê porxeleke Navêya Ramilê lê nav. Me digome lê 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 te digome lê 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 malan bar kir way way çû ser gelê. Baran ba ha ha nîna Çavreş mêvanê te me ha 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 nîna Nînik nînara te me ha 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 nîna Çavreş mêvanê te me ha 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 nîna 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 Ha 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 nîna Çavreş mêvanê te me Ha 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 nîna Nînik nînarê te me Ha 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 nîna Çavreş mêvanê te me Ha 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 nîna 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 Kuştiriya tiliya te me Ha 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 nîna Îşev mêvanê te me Ha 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 nîna Aşiqê bejna te me Ha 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 nîna Kuştiriya tiliya te me Ha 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 nîna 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 Îşev mêvanê te me Ha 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 nîna Ez li ser soza xwe me Ha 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 nîna Îşev mêvanê te me Ha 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 nîna Li soz xwazgîniyê te me Ha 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 nîna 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 عجب دنيا بخيرانك والهوايا والهوايا كون العبدال والهوايا الهوايا والهوايا كون العبدال والهوايا بابي بوكي خوش آغايا بابي بوكي خوش آغايا. Eceb dunya bi xira nekir. Şervanên me dîne mêrin, şêrin şêrin çijin çimêr. Li meydanê bayezîzin, her du esman dihejînin. Şervanên me dîne mêrin, şêrin şêrin çijin çimêr. Li meydanê bayezîzin, her du esman dihejînin. Xelîfa Xweda me, vaye îro ma û şikan. Ê got xelîfa Xweda me, vaye îro me em şikan. Em xelas ya rengerengin, tofanin ser kujera. Em xelas ya rengerengin, tofanin ser kujera. Piştevanê hêza xwe me zarok mezin pîr û kal heyran mecnûn bala we me dijmin derxin ji welat Piştevanê hêza xwe me zarok mezin pîr û kal heyran bejn û bala we me dijmin derxin ji welat Lixe bav û bira ez nadin deşta simbila Lixe lixe bav û bira rizgar ki deşta simbila Em xelas ya rengerengin Tofan ser kujera Em xelas ya rengerengin Tofan ser kujera. Şervanê me li cîhanê dinexşînin tîpêzê ew leşkerê tacîdar in bo însana fedekar. Şervanê me li cîhanê dinexşînin tîpêzêr ew leşkerê tacîdar in bo însana fedekar. Tew tew ew alozî cînê naşkînin welatê vînê tew tew ew Alozî cînê naşkînin welatê vînê em xelas ya rengerengin Tofan ser kujera em xelas ya rengerengin Tofan ser kujera.